şehîdên Hareketa Azadiya Kurdistanê, şehîdên şoreşa Rojava Bakurê Sûrî em bibîr tînin û em bejna xwe li ber van şehîdan hemiyan em ditewînin. Rastî jî axaftin ser şehîda her diçe zor dibe. Ji ber em wekû hevalên van şehîda heta niha me nekariye. Em soza xwe ji van şehîda re sedî sed pêk bînin. Ji ber pir heval ku îro di vê goristanê de ne berî ku şehîd bikevin hinek heval bi destê xwe veşartin bişe jî ew jî gihan wan. Serdevir